Bînerên hêja wek hûn dizanin erdheja ku li Sûriye û Tirkiye bû wêraniyeke mezin li paş xwe hişt û her kes ji aliyê xwe ve hewl dide ku alîkariyê bike. Gelo hunermend çi dikarin bikin? Çawa huner dibe beşek ji civatê û dibe amîreke bi kêrhatî di rewşên wisa de? Hunermend Xenî Mêrzo yek ji wan hunermendê Kurda ye ku baweriya wî bi karê civakî û hevbeş tê ku li Şengalê navenda Mîrzo Music vekiriye da ku alîkariyê bide keç û xortên Kurdên Ezîdî ji bo fêrî muzîkê bibin. Niha konsertek Xenî li Londonê heye bi hunermend Ferhad Fêsel re. Me jî xwest ku em wî bikin mêvan ka bîr û boçûnê wî di derbarî hunerê û rola hunerê çawa kare bibe amîrekî baş di rewşên wisa de. Xenî gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng. Roj baş, roj baş spas, spas bo te ji bo programê Heftreng. Xenî dema erdhejê til Qamişlo bû, ew dema ku dinya em bêjin li ew devera han wêran bû. Ji bo te wek kesekî em bêjin hunermend, tu ji dûr ve dişopînî, tu li Spanya dimînî, li Barcelona dimînî, lê di dema serdana te ew erdhej çêbû. Çawa bû? Ez dixwazim nerîna te ya pêşî û a dinê jî wek hunermend di rewşek wisa de, yanî çawa kare hunermend dikare bibe alîkar di rewşên bi vî awayî, rewşên awarte û zor û dijwar li ser xelkê? Bi rastî ew çûna min Qamişlo çûnek malbatî bû. Ez çûm roja do sê bûn, roja şeşê me ew erdhej çêbû. Bi rastî tiştek wek te gotî karîse gelekî mezin bû Luqman. Ewa em gelekî pê êşiyan. Çimkî li Qamişlo Rojavayê ji Qamişlo Hesekê Amûdê Wadra hindik bû pênc point pênc bû şeş bû tişt wilo bû nega şeşa jî bes gelekî bi me giran bû bes li Efrînê Cindêris li Bakurê Kurdistanê gelekî gelekî qewî bû. Yani em difikirîn ew ême pênc bûn çawa bi tirs û tîk derket malê çawa û avayî hemî tajiyan yani em difikirîn ew re benê û kesê ku li Bakurê Kurdistanê û kesên li Cindêris, li Efrîn, li hemî derê ku erd hejayî çi li Sûrî çi li Tirkî jî rastî min gelekî me yani me hemê û xemê wan me xwar rastî min gelekî berwa ketin. Yani rojane 24 saet heta nav rastî rojane ser xwara me ka çêbû çawa çêbû yani karîse gelekî mezin bû rastî ewa tiştî gelekî gelekî xirab bû dibêjim ev na ev sed sal tiştî wilo mezin çênebû yani hunermend bêjim wek hunermend bi rastî êş û kul û derd ez rojane derbas dikim ber wa feqîra wa belengaza ew kesê ku çûn Ku rehmetê ew kesê ku heta niha di nav kavila de maye heta niha nikarin wa xilas bin. Dibêjim min û hunermend divê yanî karibin tiştekî bikin ji bo vê erdhejê bi rast. Belê. Belê. Xenî çawa yanî te got alîkarî bikin çawa dikarin alîkarî bikin? Tu zanê karê ê hunermenda karekî em bêjin hinekî kesayetî tê de heye bi taybetiya wê heye nebo di nav tu nikar daxî meydanê bi lez Di wê di wê demê de. Lê em me dît em dibînin ku hinek hunermend rastî kar nadikin ji bo alîkariyê. Çawa dikarin ka em bêjin wek nimûne wek tu kesekî muzîkjen çawa dikare alîkariyê bike? Bi rastî Luqman yanî hunermend hemî kesê Ewropa li Amerîka li heta Kurdistanê jî rewşa wan xirab e. Yanî rewşa hunerê karibin hunera xwe pêşkêş bikin gelekî zehmetî ye û gelekî astengî pêşa wan e. Hemû hunermend çi muzîsyen be çi Çi sînemaçî bin, çi rism çêkin, çi şano çêkin hemî rewşa hunermendê Kurd gelekî xerab e û yanî kes guh nade wan rastî yanî çi ne partiyên Kurd a kes guh ya tu yanî ez bêjim erkê wa ye êdû yanî ew ji milet hemî çik bêhtir yanî êşa êş nêzîkî wa ye din xuya kirin hem tabloyê xwe de hem di muzîka xwe de hem di sînema xwe de. Yanî niha dibêjim li Amerîka meselen Dîj yek ji wayî nebû. Xort nedî jî hene meselen tablowa çê dikin, pozisyona çê dikin, difiroşin wa tablowa dişênin ji ew kesê ku birîndar in, karibin ji wan re derman e, karibin ji wan re alîkarî bikin. Gelek vê tişt man meselen Cindêris, li Efrînê, li Bakurê Kurdistanê karin meselen konser festîvalê muzîkê çê bikin, karibin CD bifiroşin alîkar bikin, karibin festîvalê sînema çê bikin, sînema Kurdî gerek bikeve xizmeta. Van karisê wilo de bi rastî karîbin ne bes em sînema çêkin ji bo sînema wala me sînema filmekî xweş çêkir na em ê dibêjim ew sînema ku nekeve xizmeta milet û êşê milet û û karîsê wilo yanî bi rastî deme tama wê tune bi rastî metê wê tune ew sînema ku ne sînema ne keve xizmeta netewekî de dibêjim çîka wê tune tesîra wê. Xenî ji bo te anî ser hunermendên Kurd û hunera Kurdî. Em bêjin yanî em gelek cara dibînin ku ji hevdû civatê dûr yanî hunermend ji civata xwe piçekî dûr dikeve. Taybet ji bo rewşa Kurda ji ber ku civata Kurdî hinekî li paş nikare alîkariyê piştgiriyê bide hunermenda. Ji ber vî hawî carna em dibînin cudabûn çêdibe, dûrbûn çêdibe. Tu yek ji wan hunermendê ku te berê xwe dayî civakê rastî tu li Şengalê wek me anî ziman te navendek çêkirî tu dixwazî ku huner têkeve nav civatê. Çawa hunermend dikare vî kara bike? Yanî ji huner ji hunermend tê xwestin erk lazim e ku hunermend bike yan ew tiştekî em bêjin bi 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 dilê bi dilxwaziyê bi xweşiya ewî hunermendî çêdibe? Bi rastî Luqman dibêjim dilxwazî ye û erke jî yanî erkekî çimkî em miletekî bi dest tiştekî me em ne miletekî xwedî welat in heta em karibin senterê me hebin xwediyê çîkê me hebin heta yanî ji bo wilo dibêjim erkeke nû her niha meselen Rojava ji te dibêjim Rojava gereke hunermendê wê dê xwedî derkevin. Yanî çê resam çê sînema çî karibin li wir piştgiriya hunermenda bikin pêşgiriya hem bi meselen bi karibin workshopa çê bikin karibin hunermend herin wir ekspozisyonê xwe çê bikin. Ême planekî me heye meselen berî 5 sal 4 sal û nîv 5 sal me ji 300 350 amûrê muzîkê me bir. Niha ji holê 200 amûrê muzîkê me hazir kir dîsa em bibin. Çimkî em rojava ti rojî rojekî aramî me nedît bû niha dibêjim îmkanî heye mecal heye em karibin xizmetî miletê xwe bikin em jî beşdarî şoreşa avakirina welatê xwe bikin. Başûrê Kurdistanê ji wilo, Şingalê ji wilo, Şingalê em zanibê ISIS çi kir cenosaydeke kulturî bû, însanî bû, hunermend nehiştin yanî Şingalê. Em nefşekî nû ava kirine, xortne nû, zarokne nû ava dibin, fêrî muzîka xwe dibin, fêrî ew hunera xwe, ew hunera emrê wê bi sedê sala. Hûn jî gereke pêşangeh bibin, gereke yanî hunermend dakevin meydanê, dakevin nêzîkî miletê xwe, hem festîvalên sînema çêkin, hem pêşangeha çêkin, hem karibin destê alîkariyê bigihên wan zaroka hêviyekî bidin wan, bidin wan hunermendê ku ew îmkanî jê wan tune. Tişta bikirin yanî amûrekî muzîkê di Rojava û li Başûrê Kurdistanê bikire gelekî biha ye û zehmet e û tune ne jî. Solo yanî dibêjim ji me hemû katê xwestê erkekî netewî ye gerek e em xwedî li hunera xwe li çanda xwe derkevin. Yeqîn bike partiyên Kurda xwedî li çand û hunera xwe dernakevin. Divê ew erkê hunermenda ye. Ew partiyên Kurdî siyaseta xwe dikin divê em jî hunermend jî gerek e siyaseta xwe ya çand û hunerî bikin, karibin welatê xwe pêş bin, karibin guh bidin miletê xwe. Belê. Enî tiştekî din jî balkêş e di karê te digo tu bi hevalê xwe re tu kar dikî yanî hevalên hunermendê din. Niha li London konsertek te û Ferhat Fêsel heyî ku ew jî hunermendekî gêncekî kurd e ku xebatekê taybet dike ser muzîka xwe û dixwaze ku Bi tîpa xwe danûk re hinek tiştên balkêş çêdikin. Niha tu li wê de yî hûn konsertek we heye. Ev xebata ha dixwazim ser konsertê û xebata hevbeş bi hunermenda re. Çi erîniya wê heye, çi em bêjin ji aliyê pozîtîv e, çi kar bike ji bo taybet ji bo hunera kurdî? Li xwe bi rastî ser çikî bêjim yanî ev mesela nav bi rastî yek biştevê carna yanî No ew pêştgirî nav hunermendê Kurda tune. Dîrokê de vegerin nav dengbêja de, nav muzîsyana de, nav gelek hunermend de heta yê resam jî, heta yê sînemacî ew pêştgirî ew no pêştgiriya bikin hunermendkî mezin yekî biçûçik pêştgiriya yekî wî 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 alîkar bê jê re keme Kurda ev çand tune. Divê ev çand bê avakirin, ev çand divê bê xebatkirin ji gelek ji hemû hunermenda tê xwestin. Ew dilê xwe fere bikin, dilê xwe mezin bikin, dilê xwe pêşgiriya hevalê xwe bikin. Yanî hunera miletek. Îcar dibêjim Ferhat Feysalê ji bo hunermendê pêşerojekî xweş pêşawiye û pêşerojekî gelekî balkêş pêşawiye. Em hêviyek mezin ser Ferhat de ne û xortê wilo hem li Kurdistanê hem li Ewropa em karibin pêşgiriya we bikin bi rastî. Û nêzîkî jî çi London ew çend hinek hunermend e dî re jî em çend konser re çêdikin. Yanî em dilê min vekiriye bi rastî çi hunermend hebe ez dilê min ji wa re vekiriye bikaribim bi hev re kar bikin, bikaribim pêşgiriya hevdû bikin, ew pêşgiriya min bikin ez pêşgiriya we bikim. Yanî heta milet jî geleke pêşgirî va hunermenda bê wa xwedî derkeve yanî jiyana hunermenda pir zehmet e Lokman. Zanê karê me ev karê me ev sal û nîvek em bi zehmetî derbas dikin Şingalê çawa em karibin pêşgiriya Wîn projektê xwe li Şingalê çêkir. Kurdekî rojekî negotiye ji te piçek alîkarî karibin berdewam bikin karê xwe. Me çiqasî me bang kiriye bes bi rastî bangana banga bangembûna me vala derket bi rastî. Kesî guh neda me ji her çar parçeyê Kurdistanê kes xwedî derneket. Yanî tiştî bêjim kekê Luqman ino em bên ne li vî erdhejandinek bin û li cinosaydek bin û li karîsekî mezin bin heta me alîkariya miletê xwe bikin. Divê berî wilo em niha xwedî li xwe derkevin. Em xwedî li xwe dernekevin, xwedê em têk çûn. Belê, belê. Gelek spas Hunermend Xenî Mîrzo ser ev bîr û boçûnên te di û keda te jî rastî got tu dixwaze muzîka kurdî him di nav civatê de bela bike him jî li pêş xîne. Gelek spas ji bo te. Serkeftinê ji konserta we re dixwazim. Her şad û bextewer be. Zor spas, zor spas. Serkeftin bo programê te, bo te, bo heval û dostê programê.